Rojbaş ji bona tevahiya gel û bînerê xwe. Rojbaş ji bona hemû dayik û jinan. Rojbaş ji bona her çar perçeyê Kurdistanê. Rojbaş ji bona tevahiya gelên Kurd û gelên ku li ser xaka vê cîhana hanê jiyan dike, ji bo we dibêjin rojbaş. Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser du mijarên pir xweş, du mijarên çandî folklorî. Yekemîn mijara me girêdayî govendê ye. Lê vê cara han bi rengekî cuda, bi rengekî balkêş me bal kişandiye ser girêdayî koma dayika ye. Dayikên ku ji bajarê Amûdê xwe kom kirine, dane ser hev, komeke ji xwe re ava kirine, navê koma Şehîd Rîhan li xwe kirine. Ev koma hanê jî di her festîval û mehrîcanan de xwedî rol û misyon in. Mijara me yê duyemîn mijarekî hunerî ye, girêdayî jinekî ciwan e, ew bi xwe jî ji bajarê Amûdê ye. Yanî em dikarin bêjin xeleka me ya îro bêtirî xwe girêdayî tiştên yê ku ji bajarê Amûdê hatine afirandin, ew bi xwe îro bûne mêvanê bernameya me. Bi mijara xwe yekemîn em dest pê dikin. Mêvana me jî ji xwe Minewer Xalid e, rêvebera koma dayikan ya Şehîd Rîhan e. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş bo gelek. Çawa ya dê rewşa te çi ye? Gelek spas, baş in, spas. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Felek Faîq e, tu bi xwe jî endama koma Şehîd Rîhan ya dayika ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş ya dê. Tu çawa rewşa te çi ye? Gelekî spas dikin. Mêvana me sêyemîn jî Celîla Osman e. Tu jî bi xwe endama vê koma hanê ye. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş bo we jî bo hemû temaşevanên. Hûn çawa rewşa we çi ye? Rewşa me gelekî baş. Spas bo we jî kê hûn kirin mêvanê xwe. Gelekî kêfxweş rastî bûne mêvanê bernameya xwe. Bernameya me bi vî cilê xweşik, bi vî rûyê xweşik hûn îro bûne mêvanê bernameya Roj Baş Kurdistan li ser ekranê Stêrk TV. Yadê em destpêkê ji te dest pê dikin. Komekî wisa, komekî balkêş, dayik tê de govendan digerînin, çand û folklora me didin pêşkêşkirin, bi cil û bergê xwe yê kevnar li ser dikeyan wê nameya xwe didin nîşandan. Destpêkê bi giştî ji bona avakirina komê kengî hatiye avakirin, çawa hat pêşniyarkirin, hûn bi xwe xwedî rol û misyonekî çawa win navê koma hanê de? Roj baş ji bo hemê temaşevana û ji bo kesê ku îro ev bername bi me re parve kirin. Rastî ji xwe hûn li berê jî zanin çand û huner çandekî dîrokî, çandekî me ye. Berê jî çand û huner rola xwe lîst. Gelek em bêjin festîval, gelek Newroz, gelek em bêjin xebatê dihatin xwestin cihê xwe tê digirtin. Ema wek koma xweser wek Hilala Zêrîn ji xwe xweseriyekî jin heye. Kîjan beşî dibe bera bibe. Ema bêtirê xwe di çandê de jî rola xwe dilîze. Rastî hevala hat bi me re nîqaş kir. Got em wek xweseriya jin dixwazin komekî xweser, komekî bi taybet milê dayik de wek dayik ji ber dayik pêşengê vê civakê ne. Dayikê gelekî rola xwe di nava vê şoreşê lîst. Dayikê gelek pêşengî kir di nava van xebatên me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi taybet di beşê em bêjin hunerî de. Ji bo vê yekê hevala got em pêwîst dibînin em komekî jin xwe ser çêkin. Rastî destpêkê bi min re nîqaş kirin. Got kare bibe alîkar bi me re, min got temam ez karim bibim bi alîkar bi we re. Pir dayik hene me bi hev re kar kiriye, me bi hev re xebat kiriye, me bi hev re tekoşîn kiriye. Ew hevalana jî em bi hev re wek rihekî yanî em li hevdu gudar dikin. Heval wek gotî tensîqa me bêtirî xwe di nav xebatê de bi hev re hebû. Me bi hevalan re nîqaş kir. Em derbasî hemû mala bûn. Hevalê ku xwestin cihê xwe tê de bikirin erê kirin û me ev komaya da avakirin. Ev kom ji xwe ev sê salê hatiye avakirin. Destpêkê em derbasî Newrozê bûn. Destpêka ku me ava kir heştê Adarê hat. Em wek koma dayika heştê Adarê ji me cihê xwe girt. Newroza Destpêkê me cihê xwe girt, heştê Adarê me cihê xwe tê digirt, Newroza par a îsal me cihê xwe tê digirt. Ji xwe îsal festîvalekê li ser asta Bakurê Sûriyê çêbû. Me jî wek Koma Dayika cihê xwe tê digirt rastî. Ev xebatê Koma Dayika ji xwe em bêtirê xwe em çend dayik in. Em rêza pêşî em pênc in û rêzê dawî jî heval neh in. Yanî hevalê govendê dikin. Li ser vî asasî hevalê em bi hev re bûne alîkar hevalê. Em derbasî cem wan bûn û yanî erê kirin jî heta niha jî li ser karê xwe ne û karê xwe didin meşandin. Yanî koma we ji destpêkê de bi vê hejmarê ye û bi van dayika ye heta roja îro. Rast. Belê. Sê salên rastî emrek e ku dayik taybet em bêjin em bikin nekin di nav civaka me de tedî hiqû îsî dayik mixabin ji sedemên tiştên kevnar û tiştên ku dihatin serê wan nikarîbûn zêde xwe bikin bersiv ji bona van mijarê hanê ema sê salan Dayik tê de berdewam bike rastî cihê serkeftinê ye û cihê spasiyê taybet ji bona we jî ku heta vê kêliyê hûn tê de xebat dikin û dayikên ku belkî rû derfet nebû ku bin mêvanên me. Ya dê werin cim we ez wê ji te jî bipirsim. Sê sal in tu xebat di vê govenda hanê vê koma ha ya govendê de dike. Berî wê te xebat kiriye an na yekemîn car e ji te re tê pêşniyarkirin û tu tevlî dibe û çawa ji te re hat pêşniyarkirin? Roj baş bo birnam ji Stêrk TV û ji bo hemû hevalê temaşevan şevanê ku li me guhdar dikin. Ji xwe hevala me nîqaş kir wek hevala me daxuyanî kir em naxwazin dubare dubare bikin. Belê. Me erê kir ji xwe ne meselen rokê û duduwa me di navê xebatê cê xwe girtî bi salayî yanî keda salayî kevn yanî em li hevdû guhdarî dikin em ji hevdû hez dikin. Me ev komaya ava kir, me destê xwe xist hevdû di, me soz da, me got em vê komê ti carî xera nakin. Hetanî ku ji me bê qeder imkana destê me dihebe em ê bikin yanî em dev ji vê komê bernadin. Rastî ji bo civakê jî yanî civak rastî ewil wilo pê ne muqtene bû. Yanî çilo bû civak digot ka yanî çi komê çilo çê bibe. Erê. Piştî em derketin heştê adarê, heştê adarê yanî her kes me li Dirîcîkê qedima, her kes şewq ma yanî. Yanî ew komê din hemû derketin yanî bê rola wan tune bû. Ema rola koma dayika hemû kesî deş karê xwe berda, hemî hat lê guhdarî kir. Yanî çandek kevn bû, çandek pir xweş bû, çanda dayikê bû û me li Newrozê qedimand, me li Pazdeh Tebaxê qedimand, me li Sersala Partiyê qedimand. Yanî ça dixwestin jî kê ji bo ku em ê biçûwa Kobanê ji me nê biqedimandana. Ji xwe hinekî zehmetî hebû ku em nikarin dayika bim Kobanê, me got em nake em hazir in ji bo wir jî kê em hazir in. Yanî çiqas zehmetî jî hebin em ê derbas bin yanî em hazir in. Yani piştî wê zehmetî me nedîtin. Yani civak gelkî pê kêfxweş bû. Yani wek çanda xwe me vegerandiye. Belê. Çanda berê yani ana mesela berê kul me genim mala te hebana, kul me knîsk bana, tê ji xwe li destarê xwe xistana, tê mesela hêriya xwe bikirana, tê birêzistana bikirana sicade ji xwe re. Ev tiştana giştik anaka ji derve in. Tê her mesela tê her ji ku bîn, tê her ji derve çêkin. Tê her cihê te reha te reha bikere, tê her genimê niza çi bikere, tê ev tiştana heme di hundirê malê de bûn. Yani ev wek exlaq û civak û çanda me yî gerek em lê xwedî derkevin. Yani gerek em de jê bernedin û ji xwe bi bi keda şehîdayê bi keda şehîdayê ji xwe navê şehîdayê jî bi navê koma şehîd Rîhan jî em diaxivin û bi navê heme hevalê me Amûdê yê ku ne hazir jî kê em spasiya wan jî dikin ew jî kê hevalê me cê xwe tê digirtin û kedek pir mezin jî dan spasiya hevala Bêrîvan jî dikin. Ew jî ser sekinî yanî rastî mir dibû alîkar jî ew jî hevala me bû. Û ji xwe karê me berdewam yanî kengî bê xwestin em hazir in. Em ê bişin dewam bikin hetanî ku nuqta xwîn ji canê me de hebe ti carî em de ji vê komê bernadin. Û em rastî çi êrîşa jî bên rastî çi jî bên em hazir in em ti carî de jê bernadin. Belê. Spas dikim rastî ji bo van gotin û moralê te yê xurt. Ku tu bi xwe wek dayikekê yanî tu heta vê kêliya hanê jî tu bi wê israr e û hem jî wek te got tu û hemû dayikên ku cihê xwe di vê koma hanê de digire bi israr in ku komê berdewam bikin. Ji ber ez çima vê dixwazim teqez bikim di riya axaftinê xwe de, mixabin pir kom hatin avakirin heger yê zaroka, yê ciwana be, yê xweser be, yê giştî be te car bi car didît mesela yan yek jê xwe vedikişand yan ji hev diket. Lê cihê serkeftinê ye ku dayik in û bi temen in û di nav vê civaka ku mixabin wê timî rastî êrîşa te anî û nerînên çewt heta vê kilê bi israr in ku koma xwe berdewam bikin. Cihê serkeftinê ye bêguman. Ya dê ez werim cin te wê ji te jî bipirsim. Tu dikare mesela nerînê xwe li pey vê her du dayikê me çi zêde bike li ser avakirina komê? Roj baş bo Stêr TV ji bo we, ji bo kamîravana hêk teebin. Saeta we xweş. Wala me kom hevala da xuya kirin yani. Ê me xeta dawî min a dîlana min. Û wextê hatin mir nîqaş kirim got xem nake ez ê tevlî bibim. Piçkî me ezab êş dît ez zarok bûm dayî bûm civak yani diştexilî wextê daha em diçûn pirovê xwe wan. Hêdî hêdî yani xel nema ştexilîn. Wextê em daketin heştê adarî wek hevala da xuya kirin. Moralê me gelkî bilind bû. Gelo milet yanî giş ê berî me derketin kes li wan nenarî. Em derketin bi dayik û van cilana alem giş moralê me bû hezar me li wî miletê narî. Û wekî dinê jî. Yanî milet jî ew piştgirî da we ne? Piştgirî da me. Ji xwe min digot yanî xelas ev xelas bê eyda jinê ez ê derkevim yanî. Ez nema vî karî dikim. Min dî moralê min xurt bû heştê adarê. Em derketin Newrozê, em derketin Çimer dihat xwestin wek hevala got, em derdiketin. Belê. Wextê em diçûn me pirovê xwe jî dikir, me hevalê xwe jin didît, me kêf dikirin, me bi hevdû re yanî em gelkî kêfxweş bûn. Û wek dibêjî yanî çanda me yekem bû me vegerand yanî ji bo ciwanê niha yanî ev destar û tişt nizanîbûn êdî dibê wextê xeta pêşî ev derdikevin yanî ciwanê me jî yanî qîmet dan tiştê berê çandê. Belê. Ew morala ku te ji gel dît ya dê belkî ez piçekî ser axaftinê te terkîz bikim. Te got yekemîn car te derket belkî wisa tu bike neke ewsa bi heyecan bû belkî ji nerîna civakê piçekî bi tirs bû em bike nekin ev wê were jiyan kirin. Mesela te ew piştgirî dît. Gel bêtir piştgirî da te ku taybet piştî mesela te ew heyecan û moralê ku gel da avakirin hişt ku tu bi xwe wekî dayik divê koma hayê de berdewam bike? Yanî ew nebaya îhtîmal hebû ku Na, millet yanî bi gel wextê em derketin ser dikê moralê me bû hezar me millet narî û giş yanî slogan avêtin û yanî moralê me bilind kirin yanî min got xelas ez tê dimînim ez nima derdikevim. Belê. Erê wele û a herî xweş em çûn ev a mehrecanê ew bêtir yanî deng da û wilo yanî moralê me bêtir xweş bû. Bes milet got ne bi me bi te milet wilo piştgirtînek da me belkî em bisekin yani me got ev çi yê kom e bes milet pişt got moralê me bilind bibe. Saeta an xweş yani. Belê. Mamostê me got mer teebîn bêrîvan ew saet xweş mer teebî yani ca siwar yani ê got mer teebîn ked dan. Belê. Yani em dikarin wê teqez bikin bînerê me. Civak û gel dikare piştgiriyê bide. Dema ku piştgiriyê bide tiştên berdewam kirin. Û piştgirî jî bê guman ji piştgiriyê ferq dike. Carna mixabin di serdema ku niha em tê de jiyan dikin, tu dibîne car carna gel berê xwe dide mijarên vala bin li ser torê medya civakî bêtir piştgiriyê dide wê dema ku lê temaşe dike. Ama cihê serkeftinê ye û cihê kêfxweşiyê ye jî ku dema gel wisa moral da we û bi rengekî îcabî erênî nêzîkî vê mijara hanê bû hişt ku em wek dayik tê de berdewam bikin. Me pir nîqaş kirin ama belkî gelê me û bînerê me dîtibin ama dubare me biçin li dosya xwe lê temaşe bikin ka binerin hûn çawa govendê xwe digerînin. Bînerê me ji xwe dosya me taybet derbarê vê mijarê de amade ye. Ka biçin lê temaşe bikin bê dayikê me govenda xwe bi çi rengî, bi çi wî cil û bergê xweşik, bi wî destar û tiştên kevnar govendê xwe digerînin li ser dikin biçin bi hev re lê temaşe bikin. Em ji destê xwe jî vegeriyan, tiştekî pir xweş ji bona me hate pêşkêşkirin. Yadê me lê temaşe kir rastî û bê guman ne ev yekemîn car e em govendê we dibînin. Di Mihrîcana ku li Parka Azadî jî hate lidarxistin, we hûn bi xwe wekî dayik bi wê cil û bergê xwe, bi wê fikr û ramanên azad, bi wê enerjî û em bêjin wî hestê hêja hûn tevlî mihrîcanê bûn. Ji me re behsa wê mihrîcana hanê bik. Mesela we rolekî çawa tê de lîst, we gel mesela çawa dîtin dema ku we tiştê xwe da pêşkêşkirin, tevlîbûna gel ji bona wê çawa bû? Rastî di mehrecanê de yanî Hevalê me yê belkî yanî çawa meselen bêhêvîbûnekê ya ew zehmetîkekê ji xwe re bidîtana jî ema di wê mehrecanê de jî ew sînor şikanandin rastî. Demê ku em dibêjin meselen em wek dayik û heme kom, heme çand ew Milet û gel bi hev girêdayî. Meselen endam û gel bi hev girêdayî. Demê tu hêza xwe ji gelê xwe bigirî û tu jî wek koma dayikekê ji gelê xwe re hinek tişta pêşkêş bikin hevdu temam dikin. Rastî milet pir moral da. Yanî meraq yanî ka hevalê me yê şopandinê yê ragihandinê jî pir rola xwe tê dilîstin. Hevalê gi piştî gi me derbas kir, me xelas kir, hevalê gi ji derve bi me re axivîn rastî moralê me bilind kirin. Gotin yanî saeta we xweş, destê we sax be, serkeftin be. Hûn wek dayik di vî emrî de hûn karin bibin pêşengê gelê xwe ya hûn tiştekî ji bo gelê xwe bikin. Rastî pir kesayeta ji bo me kêfxweşî dan. Rastî em kêfxweş bûn. Ema em wek çand rastî çanda me yî. Hevala got di demekê de îro heger ev kesê gi anha nan em bêjin destar rastî ji çanda dayikê hatiye. Bêguman. Demê gi tu van tişta derdixe holê û tu pêr eleqedar dibi bala ciwana dikişîni, bala civakê dikişîni. Û ev meseleyê çandî tiştekî em bêjin rastiya xwe heye. Ji rastiya dayikê hatî. Belkî em bêjin ev îro nanê firna lê dikeve ema di serî de dayikê nan lê xistî. Min bi xwe de ev nana lê xistî. Min xwe wek dayik nanê firnê jî lê xistî, nanê tenûrê jî lê xistî. Yanî min ne salekê û di dua lê xistî. Evana heme ana meselen firnenê tê saetekê li ser firna bisekine. Heta tu ji xwe rebtak nan bînî. Ema civaka me bi xwe xwe. Wek dayik, bi rêveberiya dayikê vê civakê xwe bi rêve dibir. Ji bo wilo pêwîst me dît ku îro dayik bibe pêşengê vê komê jî. Rastî heger meselê destar bi xwe min dît dayika min meselen xwê, genim tiştê wilo li destar dixist. Ev meselê kutana dan bi xwe danê me hebû. Meselen me bi xwe dikuta me dikir danê meyirê. Belê. Evana heme ne ji ber xwe berhevatine. Hatine çêkirin û hebûna wê û wek gotî me şahidê wê ne. Ev tiştana ji bo ku ev dîroka neyê windakirin pêwîst e di kîjan beşî dibe bera bibe gerek me re nehêle, me re pêşkêşiyê bike. Yê em jî wek dayik yanî heger ev xebataya ji me hat xwestin me cihê xwe tê digirt Ji bo hemû dayika em bêjin serkeftin e û her dayikekê ji bo civaka xwe, ji bo ku nirxê vê civakê di riya dayikê neyê windakirin gerek serkêşiyê bike. Gerek pêşkêşiyê bike. Ji bo ku em carekî din em li ser çanda xwe, li ser zimanê xwe, li ser hebûna xwe xwe ava bikin, dîrokekê ava bikin gerek em pêşkêşiyê bikin. Em bibin pêşengê vê civakê ji bo pêşeroja ciwanê xwe. Belê. Te behsa geleka mijaran dikirin, taybet mesela te got tiştê ku niha belkî li bazara peyda dibe, belkî meselen bi amûra tê çêkirin, di kargeha mesanea de tê çêkirin. Lê mesela em li paş vegerin, mesela zarokatiya min tê bîra min. Mastê me ji malê bû, penêrê me ji malê bû, rûnê heta ê malê ji malê bû. Nan dayikên me çêdikirin. Hemû tişt bi afirandina dayika hat çêkirin, lê mixabin ev çanda hanê di nav civaka me de wenda bûye. Sedemê wê jî bêguman pir cuda ne. Lê tiştê ku baş e ku niha tê kirin, mesela hûn wekî dayik di govendê xwe di nava ciwan û zaroka bela dikin. Mesela niha pir zarok hene ya dê nizanin ku destar heye. Nizanin ku mesela rûn çawa dihat çêkirin. Di meştê de ez bawer dikim. Meşk. Meşk erê ew dew dihate çêkirin û heta ku rûn jê dihate derxistin. Yani tiştên wisa kevnar nehatine windakirin lê baş e ku govend, mijar li ser wan tê çêkirin. Ez ê piçekî nêzîkî mijara civakê bim yadê bi te re. Civak mesela we zehmetî bi civakê re kişand. Te dî me behsa nerîna civakê ji bona jinê kir. Jinê berî niha pir zehmetî, pir zordarî ji civakê kişandiye. We bi xwe dema ku we koma xwe da avakirin, we zehmetî ji civakê kişand? Rastî civak ji xwe yanî tu bêjî nebêjî yanî civak hemberî te yê bisekine. Tu nikar pêşiya civakê bigire. Bes çiqasî tu bi israr bi û tu xurt bi tê wî sînorî bişkînî. Tê hemberî civakê tê derkeve mesela tê gotinî civatê civakê bişkînî yanî. Me jî kê me xurtbûna xwe ava kir û em hemberî civakê derketin û me rola xwe lîst û ji xwe me mohra xwe jî li dîrokê xist. Yanî digotin kayê çi çi bê hew hinekî pêkencî dikirin yanî. Wilo henek jî dikirin çî dikirin hinek henek û hinek çîk jî kê digot kayê koma dayika koma îxtiyara digot henek dikirin digot hûn îxtiyar in ka hûn ê çilo bikin çawa bikin. Me got tiştek pê nayê em ê tiştna derxînin hema çi dibi bera bibijikê tiştekî xweş bî bo zarokê me nî pêşeroja me bi ew jî zanibin ev çand û ev exlaqê me yî vaya çanda me nî kevn e. Yani aneka mesela te ev jî goş bo civakê jî kê mesela tiştê gi berî gana te gol bazara tê firotin. Mef'ûlê an çûyî jî difiroşin te dikelîn jî kê te wî bê çi bê tam e. Te kulmek mesela te nîsk ji xwe destarim nîsk dihêra nîsk derketin. Nîsk bû çî ke ew nîskana hilma an avê seroçê me. Yani hilma nîskê bi ra hilma nîska jê dihat. Yani ê aneka giş bûyî kîmawî heme kîmawî dermanê wan dixênî kîmawî. Ma ew nîskana ji ber xwe wilo zer kirine derman dixênî de birgul derman dixênî de. Meselen ar tişta dixênî heme tiştê wan bûn kîmawî bi dermana çê dikin. Û ji bo civakê vê dawiyê ji xwe civak rastî gelekî kêfxweş bû. Ji xwe mesaj ji me ji heme derê mesaj ji me şandin ji rastî wek şexsê min gelek ji min hat yanî. Gelek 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 kişandin yanî û ser Facebooka jî ser sefha ragihandina giştî jî kê ji xwe hemû spasiya hemû ragihandinê xwe jî dikin wan jî texsîr neke rastî hemû ragihandina ji xwe koma dayika gelekî dan pêş derxistin. Yani gelekî jî ne şixulê hindikekî jî kê. Ê me ew sînor şikenan me yanî hemberî civakê me sînorê xwe şikenandî. Civak çi dibêje bera bêje jî. Civak ji roja ewil dijî kê hemberî jinê derdikeve. Dibêje jin nikare tiştekî bike. Ê jinik wa îro çeperê şer de ne jî kê şervan in û şer dikin. Parastina me dikin ku îro li vê dikê em aramî rûniştîne ew jinana îro pêşenga vê civakê ne. Parastina me dikin çeperê şer de ne jî. Em spasiya wan jî dikim silavê xwe ji wan ji rê dikin ji vê dekê hetanî cê ku tê moziyat digirin. Ji xwe bi keda wan jî em li vê dekê jiyan dikin û keda dayika heye. Dayik bi xwedî rol in. Wê rola xwe bilîzin heta dawî jî kê û ti carî jî kê me soza xwe dayî em dev ji koma xwe bernadimê koma xwe berdewam bikin. Hetanî ku nuqta xwîn canê me dihebe jî kê em ê li dû vê komê bin. Heta qeweta me hebe li qedir li imkan ku nexweşiyê pir giran tune bin jî kê em ê komê berdewam bikin belkî tiştê pêş rojê pêş em tiştên hin jî derxîn tiştên hin xweştir jî em derxîn wek te got meşk meselen ev tişt nû jî belkî hîn wan jî derxin hîn mijara me de nîqaşê me de hine gelek tişt hene hîna em ê çêkin yanî. Belê rast e. Ez ê werim cimoya de ez ê wê pirsim ji ber ku mesela hûn ne di pêşî de ne hûn di xetaya dawî de ne ya govendê de ne. Zehmet bû li ser te ku di xeta paşî bigire ya govendê taybet. Meselen perwerdekirina te çawa bû, sergerandina govendê tu bikineke belkî mesela ji bo te piçekî zehmet jî were ne wekî em bêjin ciwanê niha yê ku fêr dibin. Ê min ser min ne zehmet bû. Ez berê biçûk bûm di komê dîlana de bûm. Bes zehmet bû, ricîm bû, zehmet bû. Dûra ez bûm qîz ez ketim a mezna de bes dîsa ricîm bû, bi dizî bû li dera yanî li malê ve şartî bû. Bes veya yanî gelkî xweş bû navenda me çêbû. Yanî ji xwe ev xewna min pêk hat. Yanî min digot ez kengî vegerim dîlana bikim. Bes min digot vî emrî divê civat henekê xwe me bikin. Yanî çiro tu derketî dîlana dikî. Bes ku koma dayika min ava bikin hatin min rê qaş kirin min got wela ez ê tevlî bibim. Yanî hinekî zehmetî ji min re ji alî civakê hat min got ez ê yanî xewna xwe pêk bînim. Êca pirova ji min re ne zehmet bû berê min giş yanî zanîbû dîlan em diçûn yanî navenda me bû yanî xweş bû ji ber em tê de mirteh bûn û min hevalê xwe jî pêr didîtin. Belê. Em wê ji bo bînerê bînerê xwe bêjin her dayikek di vê koma hanê de çîrokek wê kevnar bi çandê re heye. Mesela dayika me Ca Siwar çîrokek wê kevnar dayika me jî bêguman û hem dayika li kêleka min rûniştiye û hemû dayikê ku rolê rola xwe di vê koma hanê dilîzeyê ku bi temenê xwe piçekî mezin hemû çîrokê wan ê kevn heye ji notî ve bawer dikim ji notî ve di çand û huner de di govend û dîlanan de di xebatên çandê de xwedî rol û misyon in ev dayikê han ji lew re îro em dibînin ev dayik bêtir lê xwedî derketine. Ji ber ku meselen ji kevintirîn wek dayika me got xewn û xeyalê wan bû ku rokê ji rojan ew bi xwe rola xwe di koma de bilîze. Dayika me te behsa aliyê tenduristî kir. Ne wisa ye. Govend çi qeysî mesela alîkarî bi wer dike, laşê we sivik kiriye, tenduristiya we baştir kiriye. Bêguman ev jî aliyê xwe yê tenduristî alîkarî bi wer kiriye ne wilo? Belê rast rast dibêje meselen tu dî yek mesela wextê meselen firavînekê bixwe tiştekî bixwe şîvê bixwe firavînê bixwe taştê bixwe em ê derkevin piçkekî ji hereket bikin em ê herin riyada. Ev noek wek meselen noê sporê bû ev jî kê noek ji noê riyada bû yanî. Yanî dîlan kêfxweşiyekî jî kê û him ji bo cismê însan jî bo laşê însan jî baş e. Tebîet yanî ev ya yanî tişkî paqijî tê ev ya. Dîlan yanî tişkî paqijî tê yanî cismê însan hemî vedike rihê wan vedike meselen ji bo tenduristiyê ji bo dil ji bo rihê dil ji bo hemî tiştî baş e dîlan yanî. Tu dibînî hinek jê meselen malên ji xwe re mesela cerê vê dixwin direqisin. Belê. Yanî dikarim vêna bêjim ji bo dîlana jî kê. Belê. Yadê ez ê wê ji te pirsim. Bandora we wekî dayik û xebatê we di nava koma govendê ya Şehîd Rîhan de bandora wê li ser malbata we, ser zarokê we, ser hemû ciwanên yê ku di nav malbata we de çi xweysî we bandorekî xwe li wan kiriye ku îro ro ew jî mesela ew piştgiriya hanê ji we girtiye gotiye me va dayika min rolekî xwe di govendê de dilîze çima ez ê wisa rûniştî bimînim. Rastî ê me wek dayik min rola xwe zarokê xwe girt. Ji ber zarokên berê tê de bûn. Keçika min û lawikê min her du jî tê de bûn. Ema salê dirêj jî tê diman û di salê zehmet de tê de bûn. Salek nîzamekî li ser serê me hakim bû. Vî gelî nikarî bi xwe bi îrada xwe gotinekê xwe bêje, axaftinek xwe bêje. Min hin parastina wan û hin parastina endamê çandê hema dikir. Demê ku di vê salê de sala ku me koma dayika ava kir, nerîneke min li ser xweseriyekî jin heye. Yanî nerînek min heye jin di ku dibe bera bibe ema karibe xweseriyekî xwe pêşkêş bike ya pêşengiyê jê re bike. Demê ku pêşniyarê rêxistinê hatin çêkirin ji bo vê ya rastî min cihê xwe tê digirt. Zarokên moral dan min. Yanî wek dibêje hek ew derbasî xebatin dibûne ema ê min min xwest ez vê kedê berdewam bikim. Heger di ciwanbûna xwe de jî belkî ez ne endamê reqsê bûm, ne endamê strana bûm. Ema te xebat kiriye. Ema min pir çand parast. Him cilê wê, him alîkariya wê, him dîkorê çand li ser dikê karibe pêşkêş bike heme ez bi wan re alîkar bûm. Heta dika wê me dida çêkirin. Heta ku alatê ku pê bihatana şixulandin meselen kahrebe zeîfî hebin ya mitorekî ya cem milet cem welatparêzekî di textekî bîne di alîkariya vê çandê bike heme me cê xwe tê dikir. Ji bo vê yekê ji bo min ne zehmet bû. Ji bo min cê serkeftinê bû ji bo pêşeroja ciwanê xwe. Çawa ciwanê me ev xebat dan meşandin û heta niha em bi çanda xwe hene, em bi zimanê xwe hene. Îro şerê cîhanê ser serê me jî ji bo çanda me, ji bo zimanê me ye. Ji bo vê yekê me got em cê xwe tê dibigirin. Yanî beşekî ji karê rêxistinê ye em karin pêr bimeşin. Li ser vî asasî zarokê min jî destek dan min. Heta niha kêfxweş in jî. Dibêje Te wê çaxê jî jê hez dikir, te em dişeciandin, te em dişandin çandê, anha jî tu wê dewam dikî, em jî destekê didin te. Heta niha yanî bi vî rihê em karê xwe berdewam dikin. Belê. Rastî bername ber bi dawî ve diçe. Ji lew re dixwazim axaftina wê dawî jî guhdarî bikim. Mesela yarê cim te dest pê bikin. Di dawiyê de tu ji bona her jinekê çi dibêje? Bangawaziya te ji bona her jinekê çi heye? Bangawaziya min jin di ku de bi bera bibe. Di milê eskerî de bê, di milê siyasî de bê, di milê diplomasî de bê, di milê civakî de bê, di milê çandî de bê. Gerek rola xwe bilîze. Ji ber xebatekî li Rojava tê kirin, bi pêşengiya jin tê kirin. Çi dibe bera bibe, çi astengî hebin, çi zehmetî hebin, xebatêk me re dan meşandin dibê me re bigihîn serkeftinê. Ji bo vê yekê banga min ji her jinekê heye di kîjan karî de be gerek bi erka xwe rabe û pêşengiyê bike. Spas. Gelek spas dikin. Yadê tu jî bixwaze herî dawî spasiyek te hebe, bangewaziyek te hebe kerem bik. Ji xwe em jî spasiya hemû kesî dikin û spasiya we jî dikin û hemû hevalê me li ser kamîra jî kê jî kê wextê xwe ji me re veqetandin teebîn jî kê. Em ban milet dikin jî kê hemû dayik zarokê xwe tevlî çandê bikin ji xwe çand çanda me yî yanî gerek em lê xwedî derkevin. Em ti carî vê çandê winda nekin. Ji ber ku yanî gelekî her kes pêr kêxweş bûbû yanî yanî malbat jî pê kêfa wan dihat yanî. Bangawaziya min ev e ji bo hemû jin ez dibêjim zarokê xwe bera ti carî pêşiya zarokê xwe negirin. Bera zarokê yan ku cê xwe girtin çandê de bi, dîlana de bi, strana de bi, muzîkê de bi bera pêşiya zarokê xwe negirin bera zarokê wan têkevînê. Ji ber ku em temenê xwe pir mezin in jî kî em bi israr in em bibin serî. Bangawaziya min ji bo hemû jina ev ez karim vê navê jî. Gelekî spas. Tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje dê kerem bik. Saeta gişa xweş mer teebîn û ji bo wek dan xuya kirin yani çi dayikê di malê de hebin ku kar nekin çi dilê wan her çi karî bera yani tevlî bibin kar bikin ji xwe re ne hew karê malê karê malê yani dawî nayê û saeta xwe xweş yani ana ez tê de min zarokê min çandê denin keçikê min sê dîlana din yani strana denin yani me gelkî kêfxweş im bi vê çanda xwe yani saeta xwe xweş. Gelek spas dikin. Spas ji bona peşdariya we. Pir kêfxweş bim rastî. Ku îro wisa ji nêz ve me we dît, ji nêz ve me hinekî jiyana we nas kir. Lê kêf zêde me jiyana we nas kir. Me dixwest bêtir bi kûrahî jiyana we yek bi yek nas bikin. Ji ber ez di wê baweriyê de me. Jiyana we hemû ne tenê kêfxweşî bû. Pir zehmetî jî bêguman hebû, pir zehmetiyên ku ji sedema civakê, ji sedema rejîmê, ji sedema nerînên cuda we jiyan kirin. Îhtîmal di pêşerojê de em bêtir ji nêz ve jiyana we nas jî bikin di xelekê xwe yê cuda yê bernameya Rojbaş Kurdistan. Dubare gelekî spas ku hûn ji bajarê Amûdê hatin bajarê Qamişlo bûn mêvanê bernameya me. Gelekî spas dikim. Gelek spas bo we jî. Gelekî spas. Bînerê me em biçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe bikin, bi mijara xwe yê duyemîn li we vedigerin. Temaşevanê me yê bi rûmet, roja we bi xêr, dema we xweş be, hûn tev di baş in, hûn di xweşiyê de bin. Em ê demek xweş bi hevdu re bibûrînin. Dosya çîrok, çîrokeke nûh em hêvîdar in ku bala we bikişînê, hûn fêdê jê bikin. De ka em bibêjin çîroka me îro çi ye? Çîroka me ew zilamê dolemendî halxweş belê timî dilî bi kul bû, birîndar bû, aciz bû, xweşî û rehetî tev wî malî, tev wan qesra, tev wî cahî nedît. Roke ji roja yekî ban dikir li dervayê qesrê digot werin dermanê rehetiyê, werin dermanê nexweşiyê, werin ser êşê, werin dermanê pişta, werin giya dermanê filan tiştiyê, filan tiştî, werinê, werinê, werin filan tiştî. Rabû çû cem got ka ez ê herim cem wî ez ê dermanekî ji bo vê nexweşiya xwe ez ê bibînim ez pir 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 aciz im. Çû cem wî camêrî silav lê kir merheba serçava çawa yî got xalo ka dermanekî bid min got wilo moralê min bilind bike dilê min xweş bike ez pir xemgîn im ez pir wilo bêhêvî me ka ez çi bikim? Got gurê me got ev tiştaya got nayê kirîn û firotin got ma çiwa çilo yê? Got divê tu here lê bigere çend roja ji qesra xwe derkev, ji mala xwe derkev her çola, her derekê, çendrokî, nav xelkê, nav kesê belengaz, nav alemê lê biger, lê biger. Ev xweşî tê lê biger tê bibîne. Çilo ku wek ez te dibêjim dev ji warê xwe berd û her bera kes te nas neke nav gunda, nav bajara xwe ji vî sûretê xwe derx. Bi ayî kir. Çû çendrokî nav alemê nerî, gund min da, nav hejara, nav feqîra. Ge alemin hene pariya nanê xwe li hevdu bi nêvî dikin, şixulê hev dimeşînin. Alem karê hev dimeşînin, alem perîşan in, belengaz in. Ê dilxweş in, ê alî hevdû avê didin hevdû, ê xwarinê didin hevdû, ê didin ber pezê hevdû, ê li îxtiyarê hev miqate ne. Wilo jiyana jar û perîşana jiyanek wilo besît, wilo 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 ne gelkî wilo wilo girêdayî, ne gelkî wilo problem û xelk bi kêfên wilo dilxweşên bê malê zêde û bê qonaxê zêde û bê qesra zêde û bê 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 artêşa zêde û bê her tiştî wilo yani çû ser tenûrê yek nanê tenûrê lê dixê didi xelkê bi xêra xwe êdê malkek heyî şîr bela dikê keyî dew bela dikê hinek kes bê evê han rûnê xwe bi xêra xwe didi Ku wilo ev jiyana wilo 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 aram û besît wilo alim tê di mebsûtên. Ku nah min nas kir ku ew kesê hekîmê ku derman difirotin ku ji mir ku li xweşiyê biger ne bikir. Bêguman bêguman ev jiyan jiyana ku xweşiyê didi mero ev jiyana min yî wilo min xwe gelekî wilo giranbiha me xwe paye kiriye ez ê xwe jê bidim alîkî û ez ê têkevim qata Jiyana jar û perîşana û belengaza ji bo ez xweşiya nava xwe û dilê xwe bibînim û bi rastî jî wilo yê gelek ji mirovên ku wilo gelekî di wan qat û tebeqê bilind de ne ti rehetiya dilê wan tune û kesên wilo besît û hejar û belengaz wilo jiyana xwe xweş derbas dikin û bi dilkî geş derbas dikin û xel li jiyana wan poşman dibin. Em hêvîdar in ku em sûd me jê girt û em jî vê jiyanê bijîn. û em ji zarokê xwe re bibêjin û em bikin wek zagona, wek qanûna û em pê jiyana xwe derbas kin heta carek din em hevdû bibînin gelkî gelkî bi xatirê we. Em ji dosya xwe ya çîrokên zaroka vegeriyan. Bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Mijara me yê duyemîn girêdayî jinekî ciwan, jinekî xweşikî balkêş ji bajarê Amûdê ye bi navê xwe Dîlara Mensûr e. Ew bi xwe jî stranbêj e, li ser amûra gîtarê jî dixîne. Wê îro di beşê me yê duyemîn de bi dengê xwe yê xweş î zelal bernameya me dewlemendtir û xweştir jî bike. Hem pê re jî bêguman jiyana wê ya hunerî jî Ji malbata wê, ji derdora wê, ji dost û hevalê wê jî em di riya xeleka xwe de nas dikin. Bi xêratina te dikin Dîlara Mensûr, stranbêj. We de dibêjim roj baş. Gelek spas ji bo we, roj baş. Tu çawa roja te çi ye? Sax be spas. Gelekî spas dikin. Ji xwe amûrjen û stranbêj li vê dera jî hene. Ev ter bûne mêvanê bernameya me. Stranbêj Elî bibûre Ehmed Hisên. Berî niha bûye mêvanê bernama me ha. Bi dengê xwe xweş jî rastî bernama me gelekî xweş û dewlemend kir. Ji we te dibêjim roj baş. Ji xwe mêvanê me yê sêyemîn jî tu bi xwe amûrjen e Elî Elqadirî ye. Ji we te jî dibêjim roj baş Elî. Dîlara beriya ku em te pirsê bikin em ê stranekî te godarî bikin. Ka em destpêkê binêrin dengê Dîlara çawa ye, xweş e an nexweş e? Kerem bik. Strana yeka Seîd Gabarî a Dîlber tu bi xwe dikî. Belê em lê godarî bikin. Kerem bik. Dilber tu xwedê kê birînê min bikewîne Dilber tu xwedê kê birînê min bikewîne Dermanê du çavê reş belek tu ji boy min bîne Dermanê du çavê reş belek tu ji boy min bîne Emrê min ko 20 sal bû te kopal daye dest min Emrê min ko 20 sal bû te kopal daye dest min Xortek pir ciwan bûm tezkirim pîrê li vîna Xortek pir ciwan bûm tezkirim pîrê li vîna. Xortek pir ciwan bûm tezkirim reng pîr û kala Xortek pir ciwan bûm tezkirim reng pîr û kala Dûr xist me ji vîna sorgul û dost û hevala Dûr xist me ji vîna sorgul û dost û hevala Ew hêz min nemaye ez bigerim nav gund û mala Ew çav min nemaye ez bigerim nav. ciwaniya xwe ki dermanê min bîne. Tu bi xeml û ciwaniya xwe ki dermanê min bîne. Dîlber tu bi Xwedê kî birînê tu min bikewîne. Dîlber tu bi Xwedê kî birînê tu min bikewîne. Dermanê du çavê reş belek tu ji boî min bîne. Dermanê du çavê reş belek tu ji boî min bîne. Gelekî spas dikin dengê te her û her li dinê be bi vî dengê xwe xweş rastî te bernameya min beşê me duyemîn da dest pê kirin û bêguman dibêjim destê we jî sax be we amûrekî pir xweş lê da muzîkekî pir xweş we lê da diriya strana Dîlara de. Dîlara tu bi xwe jinekî ciwan e ji bajarê Amûdê ye. Destpêkê behsa xwe bi kirekî ji me re em hinekî te nas bikin. Temenê te mînak xebatê te yê hunerî herî bêtir ew ê nas bikin. Ji xwe ez ji bajarê Amûdê me, temenê min 20 salî ye. Ji xwe bavê min jî hunermend e, mamoste Elî Mensûr. Bi rastî ez di malbatek hunerî de ji dayik bûme, ji ber wê jî dema ku me çavê xwe li dinyê vekir me di nav muzîkê de bûn. Ji ber wê jî hezkirina me gelekî ji muzîkê re hebû. Min ji biçûk de stran digotin. Lê neh salî ez derbasî koma bûm li çand û hunera Amûdê. Li wê dekê ez derbasî koma zaroka bûm. Em li mehrecana derdiketin, em li Newrozê derdiketin. Û ji xwe piştî wê em em çand û huner mezin bûn yanî. Piştre em ketin koma ciwana û li koma ciwana jî em tevlî mehrecana dibûn Newrozê heştê Adarê. Û piştre jî ez salekê di koma Agirî dimam. Û Ew hew yanî ev hey sê sal me ez ji komê derketim îca ez bi tena xwe Min digot rûyê Dîlara ser min qet ne xerîb e. Di koma Agirî de te xebat kiriye. Koma Agirî komekî navdar e yanî. Xebatê wê, hunera wê rastî, keçê ciwan yê ku tê de stran digotin, yê ku amûr lê didan û kesayetê bêguman yê piçekî bi temenê xwe jî hebûn. Ew jî rastî navdar bûn di riya vê koma hanê de. Em hinekî bêguman destpêkê slavekî xwe yî taybet ji bona bavê te jî dişînim. Jêr dibêjim gelekî spas ku li ser perwerdekirina te bêguman sekiniye. Bavê te xwedî rolekî çawa bû di xebatê te yî hunerî de? Rastî xwedî rolek bingehîn e ji ber ku ne ji wî va yanî em nedigiyan vê mistewê. Yanî Em pê re bûn daîmen ew li tembûrê dixist me pê re distira wî stran didan me. Em bi hev re derketin gelek miqabele em derketin radyo yanî heyata xwe giş pê re qedandiye. Di warê muzîkê de jî. Yanî ew piştek bingehîn yanî ji bo me. Belê. Bavê te tenê li ser dibêjin dengê te te perwerde kiriye yan ser amûrê muzîkê jî? Rastî ji her alî de alîkariya me dikir, ji aliyê deng ve û ji aliyê amûran jî. Lê ez li çand û huner jî dielimîm amûrê. Ji xwe ez li amûra tembûrê jî dixim û gîtarê jî. Perwerdekirina te yî tembûrê û gîtarê ji destpêka fêrkirina te yî hunerê bû yan vê dawiyê te xwe fêr kir? Bi rastî tembûr ji destpêkê de bû. Lê gîtar heye sê sal ez lê dixim. Belê. Zehmet bûn gelo fêrkirina te ji bo wê? Ji ber ê me guhê me yanî em di nav muzîkê de elimî bûn ji ber wê ser me sehil bû. Tembûr hinekî zehmet bû. Ji ber ku amûra destpêkê ez elimîm lê gîtar sehil bû hinekî. Gîtar ji ber ku tu fêrî tembûrê bû destpêkê ji bo te yesan tê yan belkî ji heger ji destpêkê gîtar ba ew jî ser te zehmet ba? Yanî kîjan wisa yesan tê? Na rastî tembûr zehmet e. Yanî dibêjin ku yek bielime amûra tembûrê wê nû heme amûra dikaribe bi kar bîne. Ji ber wê jî gîtar ser min hêsan kir. Te beşê yan jî meselen amûrê dîtir te hez nekir tu xwe fêr bike. Te dî amûrê muzîkê pir in. Belê. Rastî na hew tenê ev. Em hinekî te got meselen tu malbatekî rabûye, malbatekî ji hunerê hez dike. Guhê we jî guhekî hunerî ye. Yekser tu cihekî godarî bike tiştekî belkî tu yekemîn car de tu wê ezber bike. Tu wê li ser mozîk û stranê xwe jî pêk jî bîne. Di malbata te de bavê te yanî di hunerê de kevnar e. Ji bilî bavê te kî wekî din heye? Ji bilî bavê min jî xwişka min î mezin Lîlav ew jî di koma Agirî de cihê xwe digire. Heta ana di nav wan de ye. Û xwişka min î jê biçûktir jî Jînda ew opera dixwend li Şamê. Û anha jî li Beyrûdê, li Camia Beyrûdê dixwînim. Belê. Belê. Carekê di bernameya Rojbaş Kurdistan de ne îsal û ne par bû, ez bawer dikim pêrar bû. Bavê te û xwişka te ya mezin bûn mêvanê bernameya me, stran û awaz dikirin. Rastî ew jî bêguman tiştekî pir xweş merdan pêşkêş kirin û cihê kêfxweşiyê bû dema te bav û keça wî li kêleka wî dikît. Wisa tiştekî xweş û balkêş bû ku mesela bav li ser perwerdekirin û fêrkirina zarokê xwe sekiniye. Em ê li stranekê te yê din guhdarî bikin Dîlara, te ji me re çi bêje niha? Strana dema tu dikenî ya birader. Kerem bike. Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Li ber bayê kezîn te bilbilal û hiş dibin Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarî dema tu dikenî yarî dema tu dikenî haho dema tu dikenî Li ber bayê kezîn te bilbilal û hiş dibin Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarî dema tu dikenî Yarî dema tu dikenî Haho dema tu dikenî. Him hekîm e him luqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hucran e Him hekîm e him luqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hucran e Kî dipirse li ferman e, kî dipirse li hucran e. Hemî demsal buharên dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, haho dema tu dikenî. Hemî demsal buharên dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, haho dema tu dikenî. Gelekî spas dikim. Dengê te her û her li dinê be. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin axaftin û mijarê xwe bi te re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye. Hevalê me ji me re dane amadekirin. Ka binerin ji bona vê heftiya hanê çi gotinên pêşiyên me hatine gotin û şîrovekirin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. xwe vegeriyan em mijara xwe mêvana xwe Dîlara re berdewam dikin. Dîlara ez wê ji te bipirsim, zehmetî bê guman wê hebin ne wisa ye di jiyana mirov de. Çawa ku jiyana mirov ne tenê em bêjin jiyanekî normal derbas dibe, jiyanekî di nava malbatekî hunerî be, ji hunerê hez dikin, ji muzîkê hez dikin û bê guman erkekî giran e jî ne wisa. Destpêkê ji me behsa zehmetiyê ku te di jiyana xwe de kişandiye bik. Bi rastî Yê ku di muzîkê de ew çi beş bi tê dest pê bike gelek zehmetiya di riya xwe de dibîne. Lê ez di beşa muzîkê de me enûm ev rê girt û malbata me hunerî bû min gelek zehmetî nedîtin. Ji ber ku ez gelekî ji biçûk di karê muzîkê de min dikir. Ji ber wê jî min ti zehmetî gelek nedîtin. Lê ana ez hesim enû hinek zehmetiya ez ê bikişînim. Sedem meselen wek çi tê zehmetiyê çilo bikişînim? Ji ber ku wê çaxê em di koma de bûn. Me gelekî bi tena xwe nedistira. Lê ana ez bi tena xwe distirêm, ez dihesim hinekî wê zehmettir bim. Wê wisa wek barekî be ji bo te? Got ji ber mesela dengê te tenê anka mesela di stranê gote gotin tenê dengê Dîlara heye. Belê. Fekê masî hebe, neşaz hebe, peyv ne rast bin mînak, tu li gorî awazê nemeşe, wê wê çaxê berpirsiyartî bêtir mesuliyet ji te tê xwestin. Belê. Ye. Zehmetiya wê herî bêtir ev ez bawer dikim. Min pirsekî din jî di nava axaftinê xwe de kir, min got mesela tu nava malbatekî ji hunerê hez dike, huner afirandine, xwedî muhir bûn di hunera kurdî de. Di vî milî de çi qeysî wisa bar e li ser te? Mesela ne tiştekî normal e. Pir kes hene mesela huner dengbêjin, stranbêjin, strana dibêjin lê mesela bi navê xwe derdikevin. Ema Niha te Dîlara te behsa bavê xwe kir, te behsa xwişka xwe kir, te behsa dîrokekê ji jiyana xwe di koma de kiriye. Barê te girantir e ne wisa? Bi rastî ji xwe wek te got, ji ber ku ez ji di nav malbatek hunerî de me wê mesuliyeta yê bêhtir be ku ez bêhtir ser kar bikim ku ez bi rengekî xweşik derkevim. Belê. Ka min stranekî dî guhdarî bikin, te ji me re çi stranê bêje? Ji xwe strana min î dirêzê de a folklorê strana Gerdenzêrê. Kerem bike. Geriden zêrî lê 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 şekir lêvî way way awir şêrî lê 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 min dinêrî way way Geriden zêrî lê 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 şekir lêvî way way awir şêrî lê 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 min dinêrî way way. Her tu gulî lê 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 heyv û sêrî way way dil tu divî lê lê tu bo min bî way way her tu gulî lê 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 heyv û sêrî way way dil tu divî lê lê tu bo min bî way way. Li min vegere lê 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 carkê were way way ber dilê min lê lê tu şêrînî way way Li min vegere lê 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 carkê were way way ber dilê min lê lê tu şêrînî way way Geriden zêrê lê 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 şekir lêvê way way awir şêrê lê lê li min dinêrî way way. Dubare dibêjim dengê te her li dinê be. Dîlara te di nava xebatê xwe yê hunerî de te bêtir. Kî ji bona xwe piştgir dît? Bêguman bavê te wê rolekî wê hebe, nimûna te yî ji hunermendên wekî dîtir kî hebû? Mesela te ji kîjan hunermendî bêtir, mesela stranî wî, awazên wî, rêbazê gotina stranên wî, te ji kîjan hunermendî bêtir hez kir û te xwest mesela tiştê ku wî da pêşkêşkirin, tu jî heman tiştî bide pêşkêşkirin? Rastî ez dixwazim hunermendên hene ku ez ji wan hez dikim û stranê wan xweş in wek Aram Dîkran kêfa min stranê wî tên hinek stranê Mihemed Şêxo hene Seîd Yûsif stranê wî kêfa min jêr tê lê bi rengê hunermendekî ku ez nû şêweyê wî bigirim na ez dixwazim nû şêweyê xwe yanî dema ku hinek li min guhdar bikin nas bikin û Dîlara. Çawa bi şêweyê te? Mesela te dî carna belkî tu jî tevlî min bibe ji ber ku tu bi xwe jî stranbêj e. Carna hin ciwan hene stranan dibêjin. Mesela em bêjin te got Aramê Tîkran ne wisa ye. Strana wî bi rêbazî wî hatiye gotin û ev bi dehê sala mesela guhê min fêrî dengî wî û şêwazê wî bûye. Belkî Dîlara guhertê tê de tê çêke Xerîb e, belkî neyê qebûlkirin jî ne wisa ye. Belê rast. Xwe ji bo vî tiştî amade dike ku civak mesela belkî bêje te çima wisa kiriye, ne wilo ye. Rastî dema ku te biryarekê bistîne tê li gor mesuliyeta wê jî derkeve. Ez ê li gor wê bim. Belê. Te dî me behsa civakê kir, min baş baş nas kir ku malbata te çi qasî piştgiriya te kiriye. Civak çawa nêzîkî hunera te bû? Te zehmetî bi civakê kişand? Rastî na ti ti zehmetî me nedîtin ji alî civakê de. Yani cara yekemîn e. Got ez dibînim ne? Cara yekemîn e ez dibînim taybet heger jin be di nava civakê de zehmetî nekişandibe. Ji ber mixabin civaka me ne tenê civaka me em dikarin wê vekirî jî bêjin cîhan bi giştî pir zehmetî ji bona geleke tiştên jiyanî danîne geleke pêşeyên jiyanî. Çi huner be, çi stran be, çi wênexêzî be, çi xebatên dîtir be. Yanî ev em behsa hunerê dikin. Çawa ku xebatên dîtir yê ku di nava civakê de hene, zehmetî datnîn. Em bêjin meselen zarokatiya te, dibistana te de, meselen tu kesî ji te re nedigot tu çima hunerê bike, te zehmetiyên wisa nedîtin? Rastî na ji ber kê ez yanî em efewî bûm, biçûk bûm ji ber wê jî yanî wek min ji te re got berî ana ez ev hey sê sal min dev ji muzîkê qeriya bû yanî min nema stran digotin. Sedem çi bûn? Ez bêhtir bi alî xwendina xwe çûm. Min got zê xwendina xwe bikim piştre. Ev heyê teqrîben salek çênebûye ez cartî yanî li riya muzîkê vegeriya me. Hek zehmetî hebin yenî ez ji alî civakê bibînim belkî ez ana bibînim. Lê di dema zarokî zaroktî yanî zehmetî nedîtin ji ber ku şeklekî efewî bû. Naxwe di vê derê de em dikarin ji bo bînerê xwe bibêjin pirê mêvan li cihê te rûniştin û gelek ji wan êş û azarê ku ji civakê dîtine yek jê mêvanên bal kêleka min e ku mesela belkî civak mesela digotê çi bike ji hunerê çi bike ji tembûrê çi çi sûdê wê li te bike lê derket beşekî din yê civakê heye me nû nas kiriye Dîlara mesela zehmetî nekişandiye. Em di wê derê dikarin teqez bikin ku heye civaka ku car carna piştgiriyê de û heye civaka ku carna rê pêşiya wê digire. Lê ya giring ew e ku mesela ez hertim wê di bernama xwe de li ser teqez dikim ronahiyê davêjin ser ku mêvanê çi bûne mêvanê bernameya min wê teqez dikin dibêjin ruxmî çi qwêse zehmetî hebe ne tenê ji civakê. Carna êrîş hene, carna şerê taybet heye, carna mesela heval hene te ji dûrî mesela tiştê baş dixînin te nêzîkî tiştê xirab dikin. Dibêjin em li ser biryara xwe man ku em tiştên xweşik di jiyana xwe de bihêlin. Û tiştê xweşik jî ew e huner e. Huner dihêle jiyan xweşiktir bibe, geştir bibe. Wekî îro mesela bernameya me bi dengê te bêguman xweştir û geştir jî bû. Em ê stranekê te yê din guhdarî bikin. Tê çi stranê ji me re bêje? Ji xwe ev strana dawî ya bavê min e ji awazê wî ne û gotinê mamoste Beşîr e. Strana striyê te birîn kiriye dilê min. Kerem bike. te birîn kiriye dilê min ji bêhna te serxweş im ez gula zer. Stiriyê te birîn kiriye dilê min ji bêhna te serxweş im ez gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Dilêvên te sor bûne ji xwîna min Guldanka te hem bêza min gula zer Dilêvên te sor bûne ji xwîna min Guldanka te hem bêza min gula zer Li ser sînga min kolaye navê te Hîn biçûk û min digotî gula zer Hîn biçûk û min digotî gula zer Hîn biçûk û min digotî gula zer Li ser sînga min kolaye navê te Hîn biçûk û min digotî gula zer Hîn biçûk û min digotî gula zer Hîn biçûk û min digotî gula zer. Kesk û sor û zer bûye civîna te ro li bejna te dixîne gula zer. Kesk û sor û zer bûye civîna te ro li bejna te dixîne gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Hîn biçûk û min digotî gula zer. Dubare gelekî spas dikim Dîlara ji bo vê strana xweş ku te ji me re da pêşkêşkirin û her her silavê xwe dubare ji bona bavê te û ji bo mamoste Beşîr jî dişînin li ser awazkirin û nivîsandina gotinê stranê. Tu bixwaze dawiyê de tiştekî bêje Dîlara. Demekî pir xweş bû rastî me qedand û dema me kurt bû jî xwezî hîn dirêjtir baya. Di dawiyê tiştekî bêje kerem bike. Ji xwe ez spasiya we dikim, spasiya Stêrk TV ku ev derfet dan min bibin mêvanê we. Ez gelekî kêfxweş bûm, spas ji bo we. Em jî gelekî spas dikin ku îro bû mêvana bernameya me, bernameya Rojbaş Kurdistan. Dubare rastî tiştên herî xweş ji bona te hêvîdar dikin û belkî di navberê de carna min ji Dîlara dipirsî min digot çima dengbêjiyê nabêje heta nahî xwe perwerde nekiriye ser dengbêjiyê. Ama ji bo min rastî min dengê te pir xweş dît, min pir eciband û pêşniyar dikim ku dengbêjî jî di jiyana te de hebe. Biceribîne. Te her tiştî fêr bibe, te dewlemend dibe. Û tiştê baş tê ji xwe re hilgire û tiştê ku te ji bona xwe ne baş dît dikare bide alî. Dubare gelekî spas dikim. Dubare dengê te her û her li dinê be û destê we jî sax be bêguman li ser awazê ku we bi me re da parvekirin. Gelekî spas dikim bêguman ji bo hebûna we jî. Gelekî spas. Em ê vê dera xatirê xwe bêguman ji mêvana bixwazin. Dubare spas dikin. Bînerê me spas dikin ku ew xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kir û li me guhdarî kir. Bi dosya xwe yî çand bernameya xwe bi dawî dikin. Ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.